Ji ber rewşa dawî li Kobanê ku ji ber dorpêça ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve hatiye ferzkirin û kêmbûna dermanan, nexweşiya gurî li bajêr bi lez belav bûye. Bi dehan rewşên nexweşiyê li nexweşxaneyên bajêr hatine tomarkirin û tirs heye ku ev hejmara pêketiyan zêde bibe. Yek ji bijîşkên nexweşxaneya Kobanê Doktor Basro Mehmûd Ataş ji Rojava TV re sedemên li pişt belavbûnê xuya kirin û bandorên zirardar ên vê nexweşiyê li ser mirovan piştrast kirin. Tê tolê de pir cem ew çêbûn haletê nexweşî cereb temam royê teqrîben çar pênc halê ji me re tên temam cereb çi ye cereb nexweşiyekî cildê pirê madê ye temam ê îsabê xwe çê dike tifêlî tifêlî pê re bên qarmê curê bîyê va tifêliya çi dike enfaqa çê dike bin cilda enfaqa çê dike dênê xwe pir çêbê temam. Xor sibê jî hê êvarê jî hê. Bes ê per êvarê. Temam. Û nêv malbatê de yanî sê çar şexs bikûn pê ketine. Edwê pir çê dikê. Temam. Îlacê xwe çi ye vaya? Îlacê xwe em krêmat mewdayê didin. Temam. Krêmat mewdayê dênê ku herê dim nêva anfaqana ku va tifûlêna bikujê. Doktor Basro ji bo parastina zarokan ji vê nexweşiyê Hin şîretên pêşîlêgirtinê pêşkêşî dê û bavan kir, ji ber ku zarok koma herî bêparastin in ên ku rastî vê nexweşiyê tên. Xwe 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 eşxas yan pê ketî em qandî ku hen wan muxalete nebin. Telamus mubaşer cildî temam. Edwî wan şexsî îstixdam nekin. Meselen ferşê wan de ranekevin, cilê wan erêna temam. Wîqayê xwe ew e wekî dinê. Meselen cilê wan bikerînin. Tamam ferşî wan tear de ber wê bikin. Li gorî danayên destpêkê, Klînîka Miştenûrê bi tena serê xwe vê mehê zêdetirî 135 nexweşên guriyê pêşwazî kiriye û derman kirine. Lê belê bi zêdabûna hejmaran û nekarîna peydakirina dermanan, bajar bi krîzek nû re rûbirû ye ku dikare êşa welatiyên wê girantir bike.